Gelî birayê Musilman xwedan îman û behwerî. Şerîeta Îslamê ji meqasidê wê nake, yanî ji daxwazê şerîeta Xwedê Teala sulh û evînî di navbeyna însana de bela bê. Şerîeta Îslamê qedexe dike her çeşîtê fesadiyê û xirabiyê ser rûyê erdê. Rebbil Alemîn fesadî ser rûyê erdê qedexe kiriye û heram kiriye di her şerîetê semawî de. Di her pirtûk û kîtabê pêxemberê ku pê hatî. Û Xweda Ezze we Cel ferman dike di Qur'ana pîroz de dibêje Wela tufsidû fil ardî ba'de islahiha. Vê erdehan, vê xakahan xirabiyê û nebaşiyê û fesadiyê ser nekin piştî ku sulh û avînî tê bela bûye. Lakin mixabin em di îro zemanekî de ne însanê xirab û fesad û gelac dibînin inu baş in. Dibînin ku ew karê ku dikin baş e. Weke mîna gura ku iyarê berxal xwe kê û ji wan ne dûr e Firewnê zordor û zordar û zalim û bêîman got got wek Xwedê Teala gotina wî ji me re firê kiriye û gotiye Weqale Firewn Firewn ha gotiye Zerûnî eqtulu Mûsa Destên birdin ez vî Mûsayê ha bikujim. Welyed'u rabbehu. Bila gazî Xwedayê xwe bike. Innî exafu en yubeddile dînekum. Etirsim Mûsa dînê we biguhere ew en yuzhira fil ardil fesad. Yan Mûsa dixwaze fesadiyê li erdê bike. Mîna însanê ku fesadiyê ser wê erdê dikin û zulmê dikin û xirabiyê di navbeyna însana dikin, mîna Firewn ku xwe baş dît. Gelî birayê Musulman, malek xira nebûye îlla sebebê gelacekî. Kuştinek bela nebûye îlla sebebê wê gelac û gelaceka. Berê gelacî û fesadî ya pîreka bû îro bû ya zilama jî. Îro bû ya zilama jî. Ji vê ewkê weke hedîsa Buxarî û Muslim û Pêxember aleyhisselatu wesselam di ber du tirba du qebra ve meşiya û sekinî û gote sehabiyê xwe ku hûn zanin Xwediyê ve herdu mezela ve herdu qebra çi ezabî dibînin? Got ya Resûlallah ya Qasidê Rebbil Alemîn ku ezabê ku dibînin ve herdu mirovî han sedemê wên çi ye? Resûlê Xweda silavê Xwedê Teala serê bin got Emma eheduhuma û yek ji van herdu wa ê ku vî ezabê hat bînin vê şkenceha Kane la yestetiru min bewlihi. Ana berê xutbê min qala ezabê qebrê kir. Sebebê nakê yek jê ku ev mirovê han xwe ji peşkê mîzê nediparest. Ev peşkê mîzê xwe nediparest. Xutba me û qonaxa me ne ser vê meselê ye. Eger Xweda zeman bidê pêşerojê demê qala vê mesele ha bike. Sebebê wê nakê evî însanê han xwe ji peşkê mîzê dûr nedikir. Ê dua Ku xutba me li serê ye, li ser fesadiyê û gelaciyê em bêjin ennemîme, nemîmet. Evê di duwan, evê di vir de ezab bînê ku yek ji van însanên karê însana navbeyna însana xirab kir. Ya bira, însanekî ba te gotine got, gerek nake te her ji îdî re bêjê. Yan wî gotine got, gerek nake te ji wî re bêjê. Ev fesadiya, ev xiraba, şehdebûna te jî qebûl nabê. Ezabê qebrê jî tê hasil bike bi vî sebebê han. Resûlê Xwedê Teala gotiye wek hedîsa Muslim ji Hezretê Huzeyfa kurê Yeman ku Resûlê Xweda gotiye la yedxulul cennete qettat ew bêna cinnetê nake însanê gellac. Qettat yanî gellac yanî fesad. Hedîseke dî Pêxember sallallahu aleyhi we sellem weke hedîsa Seyûtî kitêba Cami' bi senedeke daîf. Lakin hedîs tê gotin ku pêxember gotiye inne min xiyarikum baştirîn mirovên ji we inne min xiyarikum ê baş ji we kî ye îza ru'u zukirallahu bihim însanê baş gotibî bînê Xwedê Teala werê bîra te. Însanekî baş gotibînê qelbê te nerm bê mehebbet tê keviyê hizkirina Xwedê û pêxember tê keviyê. Ev însanê baş e. Ne yek însanê Xwedê Teala nûra îmanê ji çavî derxistiye îyazû billah. Û pêxember vê hedîse han dubare dike û dibêje we inne min şirarikum pîstirê wan, sextekarê wan, xêrnexwazê wan el meşşaûne bin nemîme. Ew ê ku dimeşin û gelaciyê dikin û bala xwe bide hedîsê çawa pêxember xwe şik belî dike û açiq dike. El muferriqûne beynel ehibbe. Ê got nabeyna xweşteviyan, nabeyna biran, nabeyna dê û weledan xera dikin. Ev însanê fesad û gelac û îro em di nav wa de ne însanê mel'ûn in. El-muferriqûne beynel-ehibbe el-mubtexûne lil-bura'il-enet. Ê dixwazin însanê mesûm, bêsûc û bêxeta lekehkê li navê waxin, kêmanîkê li dora wan çêkin. Wela hewle wela quwete illa billahil azîl azîm. Çiqas mal xirab bûn, çiqa însan hatine kuştin, çiqa beyreq ketine erdê de, çiqa namûs desta çû, sebebê wê nake yan gelacîka pîrekekê ye yan zilamekê. Lakin îro di her malekê de mafya heye. Ev mafya han pîrek in, xuhên, dêya, dixwazin nabeyna bav û nabeyna xuha, nabeyna bira xira kin. Ev îsaba, ev ev ekîba mafya, em navekin mafya, çûku mebde ji ware nîne, serî ji ware tune ye, hevsar berdayî ye. Yanî her ro goştê vî dixwin. Dixwazin vê berra vê bidin, vê berra vê bidin heta ku vê malehan weke xanîkê pîrê jev de bixin. Koka vê malbata ha bidine erdê û çiqas bira di nav miletê me yê kurmanc de. Me'el-esef. Heya ku Mela kêf qiseta ha ji me re got û berî niha beriya bekî kêmî salekê min ne di xutbê de min dersekê li halê xwe min got. Camîkî camêrekî mela ya ku pîrekeke anîn ku ka bişon. Kum ban pîreka kir ku wellahî wellahî ev pîreka han çar pîrek pênc pîrek lê kom bûne nikarin vê pîreke ji erdê dên ser dezgehê şiştinê. Pênc pîrek nikarin. Û ban qîzê wê kirin ku ka were ev kî ya golav came ya xa xwehê xwê anîn. Raşt nê bi halekî danîne wir herne deh pîrek kom bûn yanî wellahî şiştina însanê pîs were zehmet e. Me dîtiye û bi serê me hatiye. Şişt dayîne ser dezgehê bê me av lê dikir û wecihê wê reş dibû. Me av lê dikir wecihê vê pîreke ha reş dibû. Û înşeallah wecihê li axretê jî reş bê. Wecihê wê li ba pêxember jî reş bê. Bi vê pîrekê çi kiriye? Belê gelê misilmana bê şiştin bêhnek pê ket go hema go gotine melê camiyê go edexlê xwedê me vê kefen bikin bixin tabûta û veşêrin. Go veşêrin veşartin ban qîza wê ke ka were cawa çawa bû go bi xwedê camen mêşker bû camen xêrker bû mêja şevê dikir. Allahu Ekber ev ha pîreke han çawa ev halo pê hat. Piştî heftakê ev qîza wê hat go seyda go çiya go xwedê zê ya rast bêjim. Go biya min go em xweh berra hev dan. Xaltîkê min berra hev dan. Birat malê de berra hev dan heta go hevdu kuştin. Hav îsa pîreke ha bû. Ne mêja wê, ne taeta wê, ne îbadeta wê feyde dayê da. Heta li cem pêxember Resûlê Xweda qala û behsa jinekê kirin li mêjker û rojîgirt û xêrker û destvekirî. Pêxember got inneha finnar. Ewa di cehenemê de ye. Çunku Resûlê Xweda wehî jê re hat. Û ya Resûlê Xweda em bêjin pîreka durist û jîr û zana û xêrker û xêrxwaz e. Resûlê Xweda got ez ji we re dibêjim ev pîreka ha fesad e û cihê ceheneme ye. Qudiya ellezî fîhî testeftiyan. Mesele xilas. Mesele gelacî û fesadî bû. Mesele gelacî û fesadî bû weke hedîsa Qettat ê Qettat narê cenetê. Gelî bira Qissetê fesada pirin dunyayê bê dawiya we çawa ye? Lakin berî qisseta ha bêjim Şêx Ebdurrehman Hebennekê ulemayê Şamê kitaba wî El Exlaqul Îslamîye, Tib'ê Îslamîyê. Kitaba xwe pirtûka xwe ya giring û bi qîmet bêjê sebeb û sedemê fesadiyê û gelaciyê çi ne? Yek jê ewil hesed e. Hesedê ji xweha xwe dikişênê yan ji birê xwe dikişênê heta ku navbeyna birê xwe û diya xwe xira kê. Ev e yek. Yan birê xwe û birê xwe xira kê. Ev du sebebê nake. Ê ewil ê yekemîn heseda xêrnexwazî ya. Sebebê duwa gelî bira cehalet û nezanet û nezaniya ku xewfa Xwedî Teala û hukmê Xwedî Teala cezayê xwe nizanê ba Xwedî Teala. Ya siya armancê taybetî li balê hena. Yanî daxwazna wê hena dixwazê hasil bikê maşa lê alemê timamê berre hev dû bê. Ya çara ge sebebê çara ev însana han ev însanê han û gelac kibir heya kesî ser xwe re qebûl nakê eva mena wê. Îmamê Xezalî xwediyê kîtaba Ihya Ulûmiddîn bêjê çara û dermanê gelaciyê çi ye? Bijî eger yekî gelac hate ba ta ya yekemîn tê vê bike. Ti jê behwer nakê. Çima? Çunku ê gelac fasiq e û şerîetê de cim ehlê fiqhê ê gelac û fesad şehdebûna wî qebûl nabê. Ne di nîkahê, ne ticaretê, ne di firotinê de nîkaha. Ev însane şehdebûnayî zûrî ye. Fesade şehdebûn jê re qebûl nabe. Vêce îro evê gelac nîkahê şehida, il mewlûda şehida, ticaretê şehida, kiryariyê şehida û em bêjin çime bereketa zewacê û ticaretê nemaya. Şahidê zûr tê de hazir in, şahidê zûr. Ya yekemîn jê behwer neke ya duwa, gereke tu wî bi edeb kî bêtî ca gedît, tu dilê min ji alemê nehêlêt, peyvê alemê ji mir newînê. Ev e du. Ya siya, gereke zanna te bi vî însanê ku gella cihatiye fesadiyê tu zannê pê xira neke. Qelbê te lê xira nebe. Çunku Xwedanê erd û ezman dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû, ya gelê Xwedan û behwerî, în caekum fasiqun binebe. Biner, Xwedê Teala navê wî gellacî xistiye fasid û fesad û fasiq. Yekî gellac hat gellaciya yekî kir jê behwer neka. Key la tusîbû qewmen bîcehala. Ji bo wî hûn te'dê û zinna wal însanan xira nebe. Hûn ê pey wê re hûn ê poşman bin. Ya pênca gelî birav însanê han tu dua jê re bikî Xwedê Teala vî ji vî halî û vê rewşa han xilas bike tiyê de. Tenbîha gafilîn. Yekê helê Xwedê Teala got kolekî wî hebû. Got zê kolekê xwe firoşim hate sûkê firot camêrekî kirî evê xwediyê mal ne weke me bû. Berê kêmaniyê malê xwe digotin got heyran heqê te li min ev ebdê ha kolekê han wellahî tibekî wî pîs heye. Got çi ye? Got bêxwedî zimanî wî dirêj e fesad e. Fesada kep zimanî nikarê. Got ya bo heqê te li min ez zimanî wî nakê edeb kim zimanî jê kim. Ê de were hevsarî vê cegirê di mal da. Ew jina xwe tenê na. Sê meha ma tê cem pîrekê bê xatûna min bê çi ya? Bê tu zanê goştê sitwêm xêra we ya û di xêra we de ez dijîm heqê we li me heye got belê law emrê bi 50 sal. Ev jî emrî 17 sal. Bire çawa bi hewir dike. Bêjê bihîstiya ez benî yara wî heye û dixwazê bêne ser te hewî. Subhanallah. Evê pîrekê eqil kêm derhal de behwer kir. Ê got çara wê çi law? Got çara wê êvarî hera berê ez benî yanî xwe mêrê te hera du miya ji riya wî jêke seqela wî jêke û ji min re bêne cem hineka ji te re sihrekê çêkim weke van sihrebaza ku te dayî ne bi Quranê bi sihrê ya çê dikim ez ê got bi te şêrîn bê. Ê got wellahî te çitek şîreteke baş li min kir. Pîrek ji vir çû revî hate nav bustanê Xwediyê xwe got ez benî ez benî wellahî ez qîmîşê te nakim musîbeteke min ser me de hatî. Got xêr e? Got wellahî pîreka te haşa yarê wê heye. Kuro tu dîn bûyî tu çawa? Got wellahî min bi çavê xwe dîtiya. Sond xwar. Ha ve însanê gellac. Ev e însanê fesad. Vir de wê de got heyran ne bikuja ji bo xatirê tu gotina min behwer bikê êvarî xwe razêne. Xwe niraneke bi xwe razêne bi derewa tê bînê rajê kêrê wê sitwê te jêkê. Subhanallah çi pêlan danî şebeka mafya karê werê bikê wallah rebeno jî serê xwe danî ama xewa wî nayê jinik derî vekir hatiye kêr pêrê ya dim wajêkê çawa kêr distê wê dît wala min zanîbû tu qatilê min î min zanîbû tu xayînî min zanîbû tu însaneke bêbavî û bê esl û bê feslî hermetê ku bêhna xwe fera kêr girt û jina xwe kuşt. Sibe hat, malbata pîrekê jî zilam kuştin. Wela hewle wela quwete illa billah sebebê vî însanê gellac û fesad. Vê ci di nav me de îro di nav axa me de di gunda de pirên, di mala de pirên özellikle û taybetî di nav me kurmace de. Û ji we ne dûr e dîroka Mem û Zînê ku Beko çawa kir, çawa di navbeyna her du aşiqa xira kir heta ku Heta ku mîr ser wa de musellet kir, vêca însanê aqil ku ibret bigirê ji van tiştî ha. Me hêviye ji Xwedê Teala Ezze we Cel hefza me ji fesad û gellaca bikê, Xwedê Teala me ji pêlan û şebeka wa dûr bixê, Xwedê Teala hefza me ji qef û tuzaqê wa bikê înşeallah. Amîn welhemdulillahî Rabbîl alemîn. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عطاء كريسا أب خديت على رحمة خليك جزهات مكه إمام الشعبي ديت. إمام الشعبي گوتم گو يا عطاء سائب گو خير سيدا گو كا تشتكي عجيب درا شي بو يجمرا بيبين يجمرا بيش گولا تشتي عجيب تن أنا گوروكي گوروكي من عبد الرحمن كوري صابت ديت گو عبد الرحمن صابت گو چه نابي وري عرضا مكه إنسان حرام خور و فايزكر و إنسان. Te'dêl dê û bavê xwe bikê, weke îro em bînin gelek însan qala heqê dê û bava dikin, gelek pîrek hene qala heqê dê û bava dikin bi ziman, ema werê hizkirina dê hizkirine tune ye ha. Yek ji birîka xwe ji diya xwe re 100 milyonê bişênê tune ye. Yek li bavê xwe mihê 100 milyonê bidiyê tune ye. Hizkirin û hijêkirina bi derewa ye. Îro ev zemanê haya û ê gellaç gereke her sê nizîkî Mekkehê nebin. Gora bû Etayê kurê Se'eb gum Şe'bî re gum got ez benî wallah gotina wî ecêb e. Çawa însanê gellaç kire weke însanê ku faîzê dike û însanê te'dîl dê û bavê xwe dike. Rabû Şe'bî û got ku nemêne ecêb mayî ku sebebê kuştina gul dinyayê çi dibe sebebê gellac û fesadî ye. Û Xwedê Teala Ezze we Cel di Qur'ana Kerîm xweşik guhdar bike teşbîha fitnê kiriye û gotiye di ayeta bi cîkî gotiye el fitnetu ekberu min el qetl gelacîş ji qetlê xirabtir e gotiye wel fitnetu eşeddu min el qetl ayetê gotiye fitne ji qetlê jî zehmettir e. Îmamê Seyûtî Xwedê rehma xwe lê ke tim û daîm şîret li ulema dikirin, şîret li hewîdorê xwe dikirin eno ev însanê han peyvê ji derva nebine ji êdî re, pêvî vî alimî nebî ji vî alimî re. Zaten ummet xira nebû, huzûra alemê xira nebû, biratî qut nebû, wextê peyvê mala derketin çûne ji mala dî re. Ve me hêviya ji Xwedê Teala Ezze we Cel berê vê gemiya han, vê gemiya tewhîdê, gemiya îmanê berê xwe şaş neke. Xwedê Teala hefza me ji exlaqê kirêt û exlaqê nebaş û xirab bike inşaallah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برضو.